Dem baş bînerin hêja ji stûdyoyên Dengê Amerîka li Washingtona paytext bi xêr hatina we dikim di xelekeka nû de ji bernama Heft Reng. Ez Revîn Doskî me li şûna hevkarê xwe Luqman Ehmed bernama îro pêşkêşî we yên hêja dikim. Hunermendê Kurd Beyto Can vê hefteyê li bajarê Stockholm ya welatê Swîdê jiyana xwe ji dest da. Beyto Can 68 salî bû û bavê çar zarokan bû û bo maweyê sê salan têkoşînek mezin dida li hember nexweşiya penceşêrê. Yanî rast e em bêjin serê me hemû serê gelê Kurd bira sax be yê me Beytocan enda kir. Birayê Beytocan bi vê hevokê ji bo Dengê Amerîkayê ragihand ku Beytocan çûye ser dilovaniya xwe. Hunermendê Kurd 68 salî bû û sê sal e ku li hember kanserê têkoşîneke bêhempa dida. Lê di 12 Îlonê de ber destê sibê li nexweşxaneyek Swêdê koça dawî kir. Beytocan ji Farqîna Amedê ye û ji ber sedemên siyasî di notê diduyan de koçê Swêdê kiriye. Lê bi çar albûmên xwe yê muzîkê di nava muzîka kurdî de ciyê xwe yê zêrîn çêkir. Stranên wî bûne klasîk. Li ser wesiyeta wî li Swêdê were binaxkirin. Lê hemşeriyê wî gelek xemgîn in ku bi bihîstina xebera nexweş. Komela Çand û Hunerê a Dîcleyê Muzîkşen bi stranên xwe Beytocan yad dikin. Celal Ekîn lêkolînerê muzîkê ye û wiha behsa serhatiya xwe bi Beytocan re dike. Beytocan li sala 92 de berî here Ewropa hatibû Neçemê, li Neçemê me hevdû nas kir. Muzîkî erê berî ku derkeve derve wê gavê min nas kir. Ji xwe pê re zêde nema derbasî Ewropa bû. Pênc şeş sal berê jî hate Amedê me li vê derê cade hevdû dîtibû. Huner Beytocan bi xwe însanekî mirovekî afîrenêr bû. Yani diafirand yek. Ya duduya di muzîkê de yek îcra heye, îcrakar heye, yek jî şîrovekar hene. Beytocan şîrovekar bû û hem jî îcra hebû. Hem jî di hêla deng de hem di hêla meqame de, meqama de hem jî di hêla peyva de ewekî bîrekê kûr hebû têda. Ji ber wê di nava gelê Kurd de, di dilê Kurda de cihekî taybet girt. Rûmet Soylu jî şanoger e. Ew jî Beyto nas dike. Ji ber ku hemşerî hevdu ji Farqînê ne. Wî jî wiha behsa serhatiya xwe kir. Wexta ku ez çûme Swêd, malbata min li wir e, min bi taybet xwest ku ez herime ziyareta wî. Lewra gelek kes jê hinekî fikara dikirin, digotin li tenduristiya xwe nanêre, li siheta xwe nanêre, jiyanekî bergîberdan dike filan û bêvan. Min xwest ku ez herime cem wî, ev vên bêkar rast e yan rast. Bi rastî jî wisa bû, pir li jiyana xwe nedinêrt. Lê ez dixwazim vêya jî bibêjim bila bi her kesî bizanibe ku mixabin gelê me piranî ji miriya hez dike. Dema ku Beytocan sax bû gelek saziyên me, gelek kesayetiyên me yên ku xwe navdar, xwe entelîjensiya dihesêbin, Beytocan bi tiştekî hesêb nedikirin. Digotin muzîka ku ew dike ne muzîk e, muzîka ku ew dike arabesk e, wê hinekî paş ve xistibûn. Lê ev ya jî bila rexneyekî be. Gelo li ser xelqê tesîrek çawa kir? Me pirs kir, wan wiha bersiv da. Yani yani ji min rehmeta wî pir me hêşand e yani çawa yani me hêjand e jî. Çikî yani lazimatiya stranê wisa vê dengbêjê mezin ji me re baş e. Yani em çaxa xwe da wan bibînin pir tiştek baş e. Lê ana kêm in. Yani yek yek hebî yek kêm dibin. Ew ji me re jî hinkî kêmasî çêdibe. Li muzîka xwe û gelê xwe jî bi wî havê pê ve girê da. Bi hunerê xwe, bi muzîkê xwe, bi têkoşînê xwe ve girêda. Ev ya tiştekî pir qîmet bû. Ji bo wî dema Beytocan tê gotin Diyarbekir mala min e. Ev gotin wisa hişê me re de bi cî dike. Bo wî xwedîderketinekî wisa pir mezin jî derket. Piştî çû dîlovaniya xwe. Lê lazim e ez di vî fikrê de min beriya dîlovaniya xwe xwedîderketinek mezin ser hunermendê me çêbiya daha baştir dibe. Duyê aliyê de ez piçek xemgîn im jî. Hêjayê gotinê ye ku Beytocan piştî 23 salan di sala 2013 an de hatibû Amedê. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Bi navê stafê bernameya Heftreng û stafê beşê Kurdiyê Dengê Amerîka serxweşiyê li malbat û hemû hezkirin hunermendê mezin Beyto Can dikin. Hunermendekî Kurd li Amerîka muralek anku dîwarbendekê mezin li wîlayeta New York dirust kiriye. Serdar Kêsteyî ji sala 2013 ve li Amerîka ye û di karê hunerî de berdewam e. Di hevpeyvîneka taybet de bi Dengê Amerîka re, Berêz Kêsteyî behsa dîwerbendê New Yorkê dike. Helbet piştî ku biznismenekî karê ewilî dîtî karê ku berahiyê me kirî li sala 2015 piştî hingê hat Hevniyasîn gel min kir û daxwaz kir ku ez vî karê hejî encam bidem. Helbet piştî me danûstandineke baş kirî li ser çawanî û babet û her tiştekî me kirî, min jî çend skêçek çêkirin û em pey ve gihiştine wê bariyê yan jî encamekî ku em vî karî encam bideyin. Ji bo vê projeyê Birêz Serdar biryar da jinekê li ser dîwar nîgar bike. Gelo çîroka vê jinê çi ye? Jineke, wênê jinekê ye, bêjin hindek parçe ji leşê wê hatine pêçan bi hindek neqş û zexrefe û ji tiştê kevin. Dîsan li layê dî, layê rastê yê yê vî karê hunerî yan bêjin pitiriya berhemî rengê zer bi xwe ve girtiye. Dîsan jî wekî neqşê folklorî wekî merş û berk û mehfîr ku ev tiştê heme bi karî nayne. Rast e bo ciwankirinê tête berçavkirin lê dîsan jî her wek irf û adet û teqalîd û çewa ew kevne hizirên henê ku bine rêgir di rêya azadiya jinê de li hemî cîhanê ne berbestê jina Kurd e li vê rê. Helbet di karên din jî yên hunermend Serdar Kêsteyî de jin roleka mezin di hunera wî de dibîne û wek ew dibêje dîwarbend behsa azadiya jinan dike. Gelo çîroka Jîna Emînî karîgerî hebû di karê wî de? Bêşik Jîna Emînî yan berî wê jî Leyla Qasim, Margirêt, Zîlan bi sedan navên dî jî yên ku xwe kiriye qurban bo doza welatê xwe û miletê xwe kar tê kirin û rengvedana wê di nava tabloyên me jî de heye lê bi şêwekê simbol debirînê ji van qurbaniyan dike, di vê xebata wan dike. Piştî bi dawîanîna dîwarbendî, rêwresmeka taybet wê bê kirin di meha bê de. Lê em dixwazin bizanin gelo planên paşerojê ji bo Serdar çi ne? Kar û projeyê min yê nî jî bêjim sala bê li heyva 2024 ê li heyva heşt û neh gelerî hatiye hecizkirin wekî dibêjin bo min bo mayê du heyva dê karekî hunerî li encam bidim wek pêşangeh her niha min serûberê xwe kiriye û min gelek jê encam daye jî. Em serkeftinê ji bo hunermendê şêwekar Serdar Kêsteyî dixwazin. Bînerin hêja em ê li ser babeta azadiya jinan û hunerê bimînin. Li bajarê Rockville ya wîlayeta Maryland pêşangehek ji bo jinên li Îranê hatine kuştin di encama daxwaza mafên xwe de hatiye lidarxistin. لەم پێشەنگایەدا لە گەلەرییەکی نزیک لە واشنتن دی سی کۆمەڵێک دەست لە زەوییەوە بەرز بوونەتەوە. ئەوان بە بێدەنگی هەڵگری پەیامێکی بەهێزن. هەریەکەیان ئاماژەیە بۆ ناو یەکێک لەو سەدان قوربانیانەی کە لە ناڕەزایەتییە جەماوەرییەکانی ساڵی ڕابردووی ئیراندا گیانیان لەدەستدا. ئەو ناڕەزایەتیانەی کە لە دەرەنجامی گیانلەدەستدانی ژینا ئەمینی، کچە کوردی خەڵکی سەقز لە کاتی دەستبەسەربوونی لەلایەن پۆلیسی ئاکاری ئیرانەوە سەریان هەڵدا. گیانلەدەستدانی ژینا ناڕەزایەتی بەرفراوانی لە سەرانسەری جیهان و وڵاتەکەدا لێکەوتەوە، هاندەر و ئیلهامبەخشیش بووە بۆ کەسێکی وەک کیانا هونەرمەند. سەیرکردنی توندوتیژییەکان و کوشتنی ئەو هەموو خەڵکە لە منداڵ و پیاو و ژن و دەستگیرکردنی هەزاران کەس ئێجگار دڵتەزێن و ڕووخێنەر بوو. کارەکانی هونەرمەند ڕێزلێنانە لەو خۆپێشاندەرانەی کە ناڕەزایەتییەکانی ژن ژیان ئازادییان پەرە پێدا و کردیان بە بزوتنەوەیەکی بەهێز لە سەرانسەری ئیران و ناوچەکانی دیکەی جیهاندا. هەر دەبوایە باسی ئەم بابەتە بکەم، چونکە گەورەترین و گرنگترین بزوتنەوەی فێمینیستییە لە سەردەمی ئێمەدا و بە شێوەی پێویستیش باسی لێ نەکراوە. وشەکانی ژن، ژیان، ئازادی کە بە جۆرێک لەسەر پەنجەرەکان دووبارە بوونەتەوە و نمایش کراون، قژە بڕاوەکانی سەر دیوارەکانی گالێرییەکە هەموو سمبوڵێکن لە ناڕەزایەتییەکان. هەر لە سەرەتای ناڕەزایەتییەکاندا زۆرێک لە ژنان ڕژانە شەقامەکان و زۆر تووڕە بوون، بۆیە وەک کردەوەیەکی ناڕەزایەتی دەربڕین دەستیان کرد بە بڕینی قژیان. زۆرێک لە ژنان لە سەرانسەری جیهان وەک هاوسۆزییەک لەگەڵ ژنانی ئێران دەستیان کرد بە بڕینی قژیان، بۆیە ویستم بە قژەکە ئاماژە بەو شتە بکەم. ئەوەی زۆر سەرنجی ڕاکێشام بینینی قژ بوو لەسەر دیوارەکانی ئێرە، چونکە قژ کرۆکی خەبات بووە بۆ ژنانی ئێران و ئازادییەکەیان و دەستە خوێناوییەکانیش نیشانەی ڕادەی توندوتیژییە بەرامبەر بەو ژنانەی کە لە ئێران داوای مافی خۆیان دەکەن. هونەرمەند دەڵێت بەردەوام دەبێت لە دروستکردنی دەستەکان کە هەر کامەیان ئاماژەیەکە بۆ قوربانیانی ناڕەزایەتیەکان کە مردنیان پشتڕاست کراوەتەوە. ئەمێ هەر لێ ئەمریکا بمینن لێ نها ئەمێ هەرن ویلایەتا نیویۆرک کو li wir hunermendeka jin ya bi navê Jane Rosenberg di sala 1980 de Skeçên dadgehkirinên girîng yên New York dirist dikir. Niha jî Jane her di diristkirina skeçan de berdewam e. Ka em li çîroka wê temaşe bikin. These are the binoculars. Ev berçavkin ez di gel xwe dibim dadgehê û ew dikevin serê min. Bo dema pitir ji 40 salan hunermenda nîgarkêşa kartonî Jane Rosenberg vî karê hunerî dike û bûye beşeka sereke ya balkêştirîn dadgehan li Amerîka. Ew ê wêneyên hindek kesayetiyan wekû Mark Chapman, ew ê muzîkjen John Leon li sala 1980 li New Yorkê kuştî, herwesa wêneyên derhêner Woody Allen û kesayetiya televîzyonê Martha Stewart û rêberê koma bazirganiya mixederata Joaquin nasyar bi Al Pacho Guzman û şîretvanê serokê berê yê Amerîka Steve Bannon û gelek kesên dî dirust kiriye. Harvey Weinstein, Bill Cosby, Epstein, Maxwell 43 sal in di vî karî de ne. Li hindek dadgehan û li gor qanûnê girtina wêne yan vîdyoyan qedexe ye. Lewra wêneyên wê yên bûne jêdera sereke bo belgehkirinê. Ew ji programeka hûneriya zanîngehê derçû û li dema temaşekirina hevpeyvîneke digel hûnermendekê ji hola dadgehê ew ê zanî ew çi dixwazit biket. Îro roja wê bi peywendiyeka dadgehê dest pê kir. Hindek caran divê bo karî ji New Yorkê derkevit. Wekû seredana wê bo Boston da li dadgehkirina Johar Tsarnaev, berpirsê teqîna marathona Boston amade bit. Ez li vir rûniştibûm û min ti carî nekarî wî bibînim. Ez li paş wî bûm. Lê min ji ber kamerayê karîbû ew tenê bo çend çirkeyan bibînim. Wêne ne bi tenê di nav mala wê li New Yorkê hene, lê di nav Pirtûkxana Kongresî û herwesa li Navenda Mîdya Paley Center û Mûzexana Radyo ûTelevîzyonê û Navenda Niştîmanî ya Destûrî jî hene. E. Jean Carroll li vir e. Tu dixwazî Trump bibînî? Wêneyeka Rosenberg ya jûra dadgeha serokê berê yê Amerîka Donald Trump li ser lapera serekî ya rojnama New Yorker bû. Ev ê yekem car bû her ji demeka dirêj rojnama New Yorker wêneyeka wê ya kartonî belav biket. Her dem ne alîgir im. Tenê ez temaşe dikim ka xelk çi dikin, eger bikenin yan jî bigirîn. Ez vê dikim ya ez dibînim. Gelek caran Rosenberg çend xulek hene wêneyekê dirust biket. Her tiştekî dî ji hizr û dîtina wê ye. Eger wêneyê wê ne wekû wêneyên kamêrayê bit, lê ew dixwazit jiyanê bite wêneya li ser kaxezê. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Grûpeka hunermendên şêwekar ji welatê Sûdanê bi hev re pêşangehek li dar xistin da êş û tirsa wan ji şerê navxweyî dîtin bi xelkê re parve bikin. ڕێکخەرانی ئەم بۆنەیە ناوی قۆناغەکانی زوو هەڵسانەوەیان لێناوە کە بە وتەی ڕەحیم شەدادی بەڕێوبەری پێشانگاکە دەرفەتێکە بۆ دروستکردنی بوارێک تا هەموو هونەرمەندە دەربەدەرەکانی سودان بتوانن کۆببنەوە و چاویان بە کەسانی تری وەک خۆیان بکەوێت. یەکێک لە هۆکارە سەرەکییەکانی ئەنجامدانی ئەم بۆنەیە ئەوەیە، هونەرمەندە دیارەکانی سودان کە بەهۆی شەڕەوە هاتوونەتە ئێرە، بە شێوەیەک بگەیەنین بەو هونەرمەندانەی پێشتر لە نایرۆبی بوون، ئەوانەی زووتر ئەو جۆرە سیستەمە پشتگیرییەیان پێکهێناوە. شەداد کە بەڕێوبەری پێشانگای داونتاون بوو لە خەرتوم دەڵێت، ڕەوشەکە زۆر سەخت بوو. زۆربەمان زۆر شتمان لەدەستداوە، بۆ نموونە من گەلەرییەکەم لەدەستدا کە زیاتر لە 450 تابلۆی تێدا بووە. محەمەد ئەلحەسەن یەکێکە لە رێکخەرانی بۆنەکە و بە مۆ ناسراوە، بەڕێوبەری 249 کاری هونەر و کەلتوور بووە لە سودان، دەڵێت ئەو بۆنەیە رێگەیەکە بۆ ناساندنی هونەرمەندان بە بازاڕی ناوخۆ و هەوڵدانیشە بۆ یەکبەستنەوەیان بە جیهانەوە. ماناکەی بۆ ئێمە لە بنەڕەتدا پشتیوانیکردنی ئەم هونەرمەندانەیە کە ناچار بوون لە شار هەڵبێن و بێنە ئێرە و لە سفرەوە دەست پێ بکەنەوە، گەلەری و ستۆدیۆکانیان لەدەستداوە، تەنانەت هونەرە ئامادەکانیان کە لەوێ بوون. بۆ من گرنگترین شت ئەوەیە کە ئەم هونەرمەندان بتوان دووبارە بەرهەمیان هەبێتەوە. تبیان بەهاری هونەرمەندێکی تری سودانییە و پێی وتین شەڕەکە بە شێوازی جیاواز کاریگەری لەسەر خۆی و ئەوانی دیکە هەبووە. ئێستا تابلۆکەم گۆڕانکارییەکی بەرچاوی بەسەردا هاتووە لە ڕووی هێزەوە، لە ڕووی بەشداربوونەوە، لە ڕووی ئەوەی منیش لێرە ئامادەم. هەست بە تووڕەیی دەکەم. ئەڵبەتە پەلە ناکەم لە مامەڵەکردن لەگەڵ ئەو هەستە تووڕەییە. لە ڕاستیدا من زیاتر بایەخ بە پرسیاری ئەوە ئەدەم کە چی بکەم بۆ ئیستا؟ چۆن بتوانم وەک ڕەوەندێک بەشدار ببم؟ ئیبراهیم ئەحمەدی ناسراویش بە سنۆپی، سینەماکارێکی سودانییە و خەڵاتی فلیمی وەرگرتووە، لەم دوایینەدا هاوشێوەی زۆربەی خەڵق بەهۆی شەڕەوە ئاوارە بووە. سەبارەت بە خۆم لانیکەم هەموو شتێکم لەدەستداوە، تاکە شتێک کە بۆ من هاتە دەرەوە مۆبایلەکەم بوو، بەڵام هەموو شتێکم لەدەستداوە چونکە یەکێ لە هۆکارەکان ئەوە بوو بۆ هەمووان پێمان وابوو زوو کۆتایی دێت، چونکە لە ڕابردوودا وەها بووە کاتێ لە سودان کۆدەتا دەکرا یان خۆپیشاندان دەکرا یانیش لە سەروەختی کڕۆنادا. ئەحمەد دەشڵێت، لە پێنج ساڵی ڕابردوودا خەریکی بنیاتنانی کاروباری فیلمسازی و بەرهەمهێنانی ڤیدیۆ بووە. بەهای ئەو ئامێرانەی کە لە دەستی داون و بەجێی هێشتوون لە نێوان 40 بۆ 50 هەزار دۆلاردایە. شایان پاشا بۆ ڕاپۆرتی مەریام دیالۆ دەنگی ئەمەریکا نایرۆبی. سەربەست تاهر نیشتەجێهەکێ ji bajarê Duhokê nêzîk 1500 parçeyên tiştên dîrokî berhev anîne û ew dibêje wî bi hezaran dolaran bi van tişta daye. Ka em li çîroka Serbest temaşe bikin. Zêdetirî 1500 parçên kevnar li vî cihî li bajarê Duhokê kom kirîne bi kojmê pitirî nîv milyon dolarên Emrîkî lê xerc kirîne û heta kirîn û ji welatên derve gihandîne Herêma Kurdistanê. Arezûya vî gencî bi tenê komkirina evan parçên kevnar e û Mêjoya gelek ji welatên Ewropa tê de hene ji ber ku zorbey evan parçan li Berîtanya û li hindek welatên Ewropî kirîne. Eva henê eve êk ji sênikêt îngilîzî ye. Temenê vê sênikê teqrîben zivrîtin bû berî 240 sala. Gelek gelek ya kevne. Ey çendîn kamîrê cora û cor. Yêt gelek yêt kevin me yêt heyn eve yêt salêt bîstan e û sîhan e. Ev corek kamîrêt hene. Eve gelek gelek dikevnin. Ev kamîre eşên bêjim li kelûperêt entîkê dikevnê dikevnin. Êk ji wan av eve tayper e. Ev taypera hene eve jî zivrî te eve jî wê bo berî herba elemî ya êkê mêjûya wê ya sala 1914 ye. Ev mekîna hene 1770 ye. Serbest Tahir ev cihe li ser hisaba xwe vekiriye bi tenê xelk bihên lê binêrin û çawa mirovan beriya 200 salan jiyan dikir û şaristanî li hindek welatan li çi astekî da bû. Ev kelûperêt hene ne bes yê devera me ne, eşên bêjim yê çendîn welatê cîhanî ne. Me merem ji komkirina va kelûperan eve ye ku em bişên xelkekî fêlî komkirina kelûperêt entîk bikeyn, yê kevnar bikeyn. Kamîreyek min dît, ez gelek pê ve mucib bûm. Min piyano dît, geleka can bû, tiştekî xerîb gelek. Û Ez pê mucib bûm gelek bi rastî bi tiştî wî, bi dîkorî wî, bi şolî wî tiştekî xerîb e. Heyda tiştekî wisa bînîn wekî va sînemaya tiştê kevin me li Iraqê nebû. Hema me li filmê Taytanîkê dîtî, me li filmê Şalî Şapoyê dîtî, me li Heleb el Aleminiyê dîtîn. Tiştê wisa mirada me bû em bibînîn. Parça here balkêş li evî cihî piyanoya Mala Şaha Brîtanya ye ku ji layê kompaniyeka taybet ve tête dirustkirin û beriya zêdetirî 150 salan wek diyarî ji layê malbata Şahê Brîtanya ve ji bo jinekê hatibû pêşkêşkirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok. Ji dema damezrandina Amerîka ta niha li avahiyên federalî karê hunerî di hundirê wan de heye. Di van dawiyan de beşek ji bûdceyên avahiyên federalî ji bo karê hunerî tê terxankirin. James Carpenter hunermendekî şarî New York e, کۆمپانیاکەی کاری هونەری بۆ دەیان لە ساختەمانە دیارەکان دروست کردووە، لە نێوانیان دوو دادگای فیدراڵی ئەمەریکا، ئەم بنمیچە شیشەییە لە شاری فینکس لە ویلایەتی ئەریزۆنا و ئەم ستونە ڕووناکییە هەڵواسراوانە لە شاری ساڵت لیک سیتی لە ویلایەتی یوتا. بەڕاستی کارەکانم لەسەر چۆنێتی باشکردن یان کاریگەری کردنە بە شێوەیەکی زۆر ئەرێنی ئەزموونی خەڵک لەبارەی شوێنەکان بە پلەی یەکەم لە ڕێگای پیشاندانی ڕووناکی و دەستکاریکردنی ڕووناکییەوە. کارپێنتەر لە نێو ئەو سەدان هونەرمەندە ئەمریکییەیە کە لە ماوەی ساڵانی ڕابردوودا هەڵبژێردران بۆ دروستکردنی کاری هونەریی ڕەسەن بۆ ساختمانەکانی فیدراڵ. هونەرمەندان لەلایەن کۆمیتەیەکەوە هەڵدەبژێران کە لەلایەن بەڕێوەبەرایەتی خزمەتگوزارییە گشتییەکانی ئەمریکاوە کۆدەکرێنەوە، یان GSA کە دەزگایەکی حکومییە سەرپەرشتی ساختمانەکانی فیدراڵ دەکات. دەکرێت هونەرمەندان لە 50,000 دۆلارەوە تا فرەتر لە ملیۆنێکیان پێبدرێت، بەڵام ئەڵبەتە کارەکە هەمیشە سەبارەت بە پارەوە نییە. ئەمە بۆ وڵاتەکەیە. ئەمە هەمیشەییە کە ئێمە ئەنجامی ئەدەین. ئەوان وەک ڕێگەیەک سەیری دەکەن بۆ بەشداریکردن لەوەی کە لە وڵاتەکەدا ڕوودەدات و بەشێک بن لە مێژووەکەی. بە دڵنیاییەوە ئەوە بەشێک بوو لە سەرنجڕاکێشان بۆ کارپنتەر. دەڵێت کاتێک باس لە پرۆژە بازرگانییەکان دەکرێت، هەندێک لە وەبەرهێنەران دەیانەوێت کەمترین کات و پارە بۆ تەرخان بکەن. لەگەڵ GSA ئێمە بەڕاستی هەوڵ دەدەین شتێک لە چۆنیەتیەکی ناوازە بکەین و شتێک کە بەڕاستی قسە بۆ خەڵک بکات بە بەکارهێنانی ساختمانەکان وەک ساتێکی ناوازە لە ژیانی ڕۆژانەیاندا. ساختمانەکان دەتوانن 100 ساڵ، 150 ساڵ لێرە بن. هەمووی پەیوەندی بە تەمەندرێژی و بە مانەوە هەیە. مێژووی زانیارە کۆکراوەکانی GSA دەگەڕێتەوە بۆ ساڵانی 1850. زۆرینەیان تابلۆکانن کە لە سەردەمی نیو دیل لە ساڵانی 1930 دا دروستکراون. ئەمڕۆ GSA بنەما ڕێنمایەکان بۆ تەلارسازی فیدراڵی پەیڕەو دەکات کە دەگەڕێتەوە بۆ ساڵانی شەستەکاندا. کۆمیتەیەکی سەرۆکایەتی دەڵێت، پێوستە هونەری جوان بخرێتە ناو ساختمانە فیدراڵەکان بە گرنگیدان بە کاری هونەرمەندانی زیندووی ئەمەریکایی. Li Lubnanê xanimeka Fransî brandeka cilûbergan dirist kiriye ku ziyanê nagihîne jîngehê. Branda bi navê 100% Ferdinand qazancên firoştina cilûbergan ji bo piştgirî û rizgarkirina ajalan tê bikaranîn. ئەدریان هۆرتۆت کاردارێکی بەلجیکی سویسرییە، براندێکی جلوبەرگی سروشتی لە لوبنان بەڕێوە دەبات بە ناوی 100% فێردیناند. کە هەموو قازانجەکەی بۆ پشتگیریکردن و ڕزگارکردنی ئاژەڵان تەرخان دەکرێت. 100% فێردیناند براندێکە کە نزیکەی پێنج ساڵ لەمەوبەر دامهێناوە، وەک بیرۆکەیەکی ساکار دەستم پێکرد و لەسەر شێوازی سروشتی گەشەی کرد. بیرۆکەکە لەوەدا بوو کە بتواندرێت جلوبەرگی جۆری باش پێشکەش بکرێت و لە سەدا سەدی قازانجەکانی بۆ دۆسیەی ئاژەڵان لە لوبنان بێت. هۆرتۆت لە ساڵی 2017 دا گەیشتووەتە لوبنان و خۆشەویستی وڵاتەکە بە دڵیا چووە و بڕیاری داوە بمێنێتەوە. ئەو نزیکەی پێنج ساڵ لەمەوبەر دەستی بە بڕاندەکەی کردووە کە ناوی 100% فردیناندی لێ ناوە بە ناوی یەکەمین پشیلەی کە لە لوبنان ڕزگاری کردووە. کە دێتە سەر بەرهەمهێنان، پارچەکانی لە بەلجیکاوە هاوردە دەکەم، بەبێ ئەوەی هیچ مۆرکێک یان شتێکیان لەسەر نووسرابێت، چونکە پێویستم بە بڕوانامەکانیان دەبێت. بڕوانامەکان بەلامەوە زۆر گرنگن، بڕوانامەی پەمۆی سروشتی یا بڕوانامەی پۆشینی دادپەروەرانی بازرگانی دادپەروەرانە بۆ دڵنیابوون لەوەی کە ئەو کەسانەی لە پشت ئەو پارچانەوە کاردەکەن مامەڵەیەکی باشیان لەگەڵدا دەکرێت و مووچەی باشیان پێدەدرێت. ئەو خانمە تەمەن 30 ساڵە هەمیشە حەزی لە ئاژەڵە ماڵیەکان بووە، هەروەها بەشداری لەو دەستپێشخەرییانەدا کردووە کە یارمەتیان دەدات. بۆ شتەکانی تریش من بە تەواوی سەرنجم لەسەر لوبنان دەبێت لەگەڵ هەموو ئەو دیزاینانەی کە بەرهەمی دەهێنم. بۆ نموونە ئەم دیزاینە بنەڕەتییە کە مۆرکی سادەی لەسەر گیرفانەکە دووراوە، من لە لوبنان دروستی دەکەم. هۆرتۆ دەڵێ هەموو قازانجەکەی تەرخان دەکرێت بۆ یارمەتیدانی پەناگە بچووکەکانی ئاژەڵان و ئەو کەسانەی کە ئاژەڵەکان لە سەرانسەری لوبناندا ڕزگار دەکەن. 100% فێردیناند یەکەم با بڵێین ڕێکخراوە کە ئەو کارە لەگەڵ پەناگەکاندا دەکات. بەلایەنی کەمەوە ئێمە، APC، یان یانەی ئاژەڵی ماڵی ئەلیارز، هەرگیز پەیوەندیمان پێوە نەکراوە لەلایەن لایەنێکەوە کە بیەوێت یارمەتیمان بدات چیرۆکەکانمان بڵاو بکاتەوە و جارجارەش خۆشیمان بۆ بێنێت. وەک دوو سێ هەفتە لەمەوبەر کە پارەی چارەسەری ڕاهێنانی جەستەیی بۆ یەکێک لە پشیلەکانمان دابین کرد کە دەستپێشخەریکی باش و لەناکاو بوو. جگە لەو کارانە هۆرتۆت هەروەها هەوڵ دەدات ئاستی هۆشیاری لەسەر ئاژەڵ و پێداویستییەکانی لەناو خەڵکدا بەرز بکاتەوە. بینەرن هێژا ئەم لە ڤێر گەهشتن داویا بەرنامە ڤێ هەفتەیە یا هەفت ڕەنگ تا هەفتەیا بێ هەر شاد بن.